Car caran meriv tacib dimîne. Hinek kes hene bi roja ked emegekî gelek mezin didin û hinekî vîdeoyê sereke derdixine holê bi gel re parve dikin. Ew jî ji ber rêzgirtina gel e wî ked emega mezin ku didin. Hinek kes jî hene ked emeg jî tê de tune ne. Yanî tu perwerdekiyekî girîng jî tê de tune ne. Parve dikin ew jî li ser medya civakî parve dikin. Dema tu dinihêrî ew kesê ku ked emek daye vîdeoyê bal nakişîne ji aliyê gel ve nayê ecibandin û nayê temaşekirin. Ew ê ku ked emek nedaye vîdeoyê derdikeve pêş gel wî ya diecibîne. Xerîbîkî di vî îşî de tune gelo. An ez şaş im. Di nav xêr xweşiyê de bin. Silav rêz.